Pêkanîna pêgeha Îsraîl û ragihandina wî ji civînê kom bûne û serdanên malbatê ji bo pêşkêşkirina gotara xwe bang li pêkên welatên Kurdistan dikin kerem kin pêkewena. Xêr û xweşî hatine, kêfxweş hatine we teva. Ez bawer im kesê beşdar bûnê li vê derê ji hazirê peymanîxwazî me ji herî hez dikin û ez hêvî dikim ku em ê her rêka wê berdewam bikin. Bi alîkariya we, piştgiriya we em ê herdem serkeftî bin. Ez naxwazim zêde dirêj bikim, ji ber ez bawer im wekî an her yekî yek ê bixwaze rabin behsa wî bikin, serketina xwe wî bikin. Ji ber wê em dubare dibêjin ku em xêr hatine, xêr û xweşî ser selam ser çavan. Spas ji bo pêkewena wê gora xatina xwe ya Kurdî. Niha jî sernavê Weqfê parêzer ji Baroya Wanê Kadîr Kurterî dê gotara xwe pêşkêş bike û behsa xebat û armancên vê weqfê Weqfa Hemîd Îsmaîl Axa û projeyên vê weqfê di siberojê de çi dikin û behsa Gelê mêvanan temam xêr hatine ser selam ser çavan. Gelê guhdarvanan, temaşevanên hêja, mêvanên qedirbilind, malbat û dost û destbirakê Hemîdê Îsmaîl Axa em tev bi xêr hatine ser selam ser çavan. Îro em tev ji ber bîranîna salvegera Mamê Hemîd hatin cem hev. Em tev bi çûyîna wî ya bêwext gelek xemgîn in. Lê baş e ku kesên wek wî bi çûyîna wî dawî nabin û ji me re kelepolek û hêja dihêlin. Da ku em bikaribin piştî wan xemgîniya xwe bikin û şa ve bikin. Dixwazim di vê axaftina xwe de behsa xeberekî xweş ji we bikim û hewldanekî hêja ji we bêjim. Hûn dost û hevalên wî û xemxurê niyet û armanca wî hîn dê zêde kêfxweş û serfiraz bin. Bawer im ku haya we geleka jê heye. Lê ji katiya 7 mehê em di nav xebatekî pîroz de ne. Baş e îro em ê ragihînin ku xebata xwe li ser navê Hemîdê Îsmaîl Axa em ê weqfa xwe amade bikin û ava bikin. Ez ê gotina xwe dirêj nekim Kurd û Kurmancî ji we re armanc û weqfa xwe li ser projeyê ku agahiyê xwe bidim. Gelê mêvanan em baş dizanin ku qelem û feraset tiştekî gelek mezin e. Me ev weqfa ser vê esasî ava kir. Li ser keda xençera ku Mîr Celadet Bedirxan behs dike li ser rêya tekoşîna me û bera xwe qelem û rêya viya ronahî dike. Wek me got gelê mêvanan armanca me ya weqfê ya sereke ziman û çand û kultura Kurd û Kurdistanî ye. Û ya herî girîng zarokên me yên Kurdan ên ku mixabin vê gavê nikarin bibêjin di malan de Tirkî diaxivin ji bo pedagojiya wan û pêşveçûna wan armanca me ya weqfê pêşvebirina ziman û çand û kultura Kurdî ye. Gava em dora xwe dilêrin gelê welat, em baş dibînin ku desthilatdarên me bi salan serdar in, zanyarî û mekteb, weqf û xelat û pirtûkên xwe hukm dikin û dîplomasiya xwe li ser me dimeşînin. Divê em bi saya vê weqfa xwe li hember viya bisekinin û pedagojiyek perwerdeyek ji bo zarokên Kurdan amade bikin. Weqfa me. Herî esas armanca wî ev e. Me wexta xwe nêzîkatiya me berê li Stockholmê me saz kir û ava kir ji we hemû Kurdistaniyan pîroz mibarek be. Ez naxwazim ku vê gelek dirêj bikim lê gelek projeyên me yê dûr û dirêj hene ji bo ê ku qelemên wan ji bo Kurdî û Kurdistanî dixebitin. Em dixwazin alîkariya wan bikin û perwerda ku zimanê Kurdî pêş ve biçe, nivîskar û xwendevanên Kurda ji bo ku dest ji Kurdî neyên û her bi Kurdî biçin ji bo fînansmankirina wan armanca me ya herî girîng ev e. Gelê mêvanan, ez ser malbata Hemîdê Smaîl Axa re hemû silav bikim û gelek hêz bê ser silav ser çav. Niha jî sernavê tevgerê û hevrêyê Hemîd Smaîl Axa ku serdemeke zêrîn Kekê Cano Amedî dê gotara xwe pêşkêş bike, kereke Kekê Cano. Di rojekê wa de bi rastî em xemgîn in Kek Hemîd gelek zû ji nava me koç kir. Em çi bêjin kêm e, tena lê em bi kurtayî weke hevalekî wî yê berê derheqê jiyana wî de çend gotaran bi we re parve kirin. Beriya her tiştê ez zarokê malbatê zarokê Kek Hemîd pîroz dikim ki ev karekî pîroz deyne. Ez malbatê pîroz dikim karekî ewa pîroz kar anî wext ji bo zimanê Kurdî ji bo çand û hunera Kurdî bi rastî gavekî pîroz e. Ez wan pîroz dikim û carnan serkeftin dixwazim. Ez hêvî dikim ev xebat berdewam be û ew hedef û armancên Kek Hemîd Abû ber ku hêvî û xeyalê wê bi cî bînin û bibe dibîstana zimanê Kurdî. Kekê Hemîd 1966an de li Zanîngeha Enqerê hukûkê vedibû. Di wan deman de têkiliyê wî bi Partî Demokratê Kurdistan û Tirkiyeyê çêbû. Di sala 1969an de wek feqî Mala Eledî, Mala Ebdulqudûs û hinek hevalên wî yên din feqî bû endamê Partî Demokrata Kurdistan Tirkiyeyê. Di salên 1970an de li Kurdistanê wek çalakvanekî wek têkoşerekî bi dil û can di nav xebatên siyasî de cih girt. Kek Hemîd kedkarekî serpîsozekî doza Kurdistanê bû. Em hemû dizanin Kek Hemîd mirovekî civaknas û zimanzan bû. Di nav civatê de, civata eşîrê de, odan de, di doz û dawên xelkê de, di nav jiyana kurdewarî de bû. Li gor urf û adetên civatê tevdigeriya. Bi mezinan re mezin bû, bi cîwanan re ciwan bû. Kek Hemîd ev hormoniya civata Kurda bi rastî jiyana xwe de pir xweş jiya. Em hemû di sohbetê de û di gengeşiya de gelek caran bûne şahidê wan deman. Wek hûn zanin piştî şikestina şerê 1974 75an Kek Hemîd û hevalên xwe ji bo alîkarî û bicîhkirina malbatên pêşmerge gelek xebatên girîng kirin bi hemû derfetên xwe piştgiriya birayên xwe başûr kirin. Di Di salê 1975 Partî Demokratî Kurdistan Tirkiye di kongreya siyemîn de ev gengeşiyên rojevê dabû ser ve sekinî û ew bandora Başûrê Kurdistanê li ser Bakur kiribû gelek kesên lêgerînê çêbû. Di nav partiyê de wek nûbûnek û serxwebûnxwaz Kek Hemîd û hevalên xwe xebatê hêja kirin. Di sala di kongreya çaremîn 1977 de Kek Hemîd bû endamê komîta navendî. Piştre wek mekteba siyasî de cih girt. Di salê 78an, 79an, 80 de Kek Hemîd bajar bajar gund gund li Kurdistanê di nav xebatê ji bo doza Kurdistanê gelek karên hêja kirin. Piştî 12 Îlonê wek hûn zanin hemû partî rêxistin û rewşenbîrên Kurdistanê neçar man çûn bin xetê. Kek Hemîd li bin xetê dîsa xebatên siyasî gelek karên diplomasiyê kirin. Hûn giş bi xêr û xweşiyê hatine. Îro salvegera ji nav me koçkirina Hemîdê me ye. Em wê bonê li vê der civiyane. Kurdistaniyên ezîz, ev 150 sal e şerê azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê li dar e. Li dinyê tu miletek tune ye ku di seranserê 300 salan de dawiya sedsala 19 dest pê kiriye şerê serxwebûna Kurdistanê. Miletek tune ye ku şerê wî serxwebûnê 300 salan de domandibe. Di 150 salî de me bi sedhezaran mirov wenda kirin. Di bîranîna wan li ser me wezîfeyek welatperwerî ye. Îro li ser navê Hemîdê xwe em wendakiriyê xwe yê Kurdistanê dîsa bi garantiyanî bi bîr tînin. Kurdistaniyên ezîz, bi bîranî baş e, lê dixwazim îşaretî xalekê bikim. Bi bîranîn divê li gor jiyana wan lehengan be. Ev leheng bo çi jiyana xwe ji dest dabin, divê em li doza wan xweyî derkevin û wan bi bîr bînin. Nimûneyekê bidim ku ez dixwazim çi bêjim. Pêşava Qazî Muhemed berî sêdarê bi saetekê jê re tê gotin ku peyvê xwe yî dawî bibêje. Miftiyê malbatê dikin ji bo ku pêşava bibêje miftî jî binivîsîne. Pêşava dest bi axaftinê dike dinêre ku miftiyê malbatê bi farisî dinivîsîne. Pêşava xwe hêrs dike, dibê bo çi tu bi kurmancî nanivîsîne. Miftî serê xwe xwar dike dibê ez binê ez bi kurmancî nizanim binivîsîm. Pêşava miftî dide alîkî berî bê sêdarkirin bi saetekê rûdine bi destnivîsa xwe wesiyeta xwe dinivîsîne gotinê xwe yî dawî ji miletê xwe re bi zimanê wî dinivîsîne û dibêje. Gelek car ez lê rastim ku Qazî Mihemed di bîranîna Qazî Mihemed de zimanê Tirkî serdest e. Ev nabe. Heger em hurmet ji wendakiriya xwe re bikin, divê em li doza wan xwedî derkevin û wê hurmetê ji wan re nîşan bidin. Bi bîranîna mirovên dozê tenha li wê dozê xwedîderketinê re dibe. Hûn dizanin van salên dawî bi hezaran ciwanên me. Çiyayên Kurdistanê bi şîara Kurdistanek serbixwe jiyana xwe ji dest da. Îro ez pêxwastimê li gelek ciyan ev şehîdên serxwebûna Kurdistanê weke şehîdên demokrasiyê tên bibîranîn. Hêviya nabe. Her kes ne mecbûr e her kesî bi bîr bîne. Lê ew ên ku windakiriyê me bi bîr tînin, divê li gor doza wan wan bi bîr bînin. Hûn dizanin Hemîdê me bi tirkî Hemîd Kiliçarslan, bi kurmancî Hemîdê Simaîl Axa bû. Lê bo me Hemîd lawê Kurdistanê bû. Temenê xwe ji bo dozek Kurdistanê bihurt û di dirêjaya 50 salî de çi ji destê wî hat hewl da ku welat bike. Ger ku em ê îro Hemîdê xwe bi bîr bînin, divê em li gor van nirxina wan bi bîr bînin. Di ser nirxên ku Hemîd li ser mûsir bû, ez ê bêjim û bixwînim. Yek jê mesela rastê bû, Hemîd çi di karê xwe yê siyasî de, çi di karê xwe yê rewşenbîrî de her li ser zemîna Kurdistanê siyaset kirî û kar û xebat meşandiye. Hevalên hêja Kurdistaniyên ezîz, ev xal girîng e. Wek hûn jî dizanin ev çendan ke siyaseta Tirkiye li ser tinebûna Kurdistanê rojevê ava dike. MHP jî İYİ Partî divê, İYİ Partî jî CHP divê, giş bi hevdu re dibêjin Kurdistan tune ye, çima hûn Kurd dixin bê der Kurdistan e, çima navê hin partiya me Kurdistan heye. Kurdistaniyên ezîz, divê em li ser vê baş bifikirin. Em siyasetmedar, rewşenbîr û welatperwerên Kurdistanê nikarin hebûna Kurdistanê li ser vê sîstema dagirker ferz bikin. Sîstema dagirker di nav xwe de li ser tinebûna Kurdistanê siyasetê dimeşîne. Di vê roja bîranîna Hemîdê me de banga min her Kurdekî heye ku gotina ev Kurdistan e bilind bikin, siyaseta xwe, xebatên xwe yên rewşenbîrî, çandî li ser zemîna Kurdistanê bidomînin. Xaleka din a ku Hemîdê me herî taybet bû jî ew bû ku Hemîd bi kurmancî dijî. Jiyana xwe bi kurmancî meşand. Çi di malbata xwe de, çi di partiya xwe de, çi di têkiliyên xwe yê civakî de zimanê wî sereke kurmancî bû. Wê çax di vê bîranîna Hemîdê xwe de divê em hewl bidin ku bi kurdî bijîn. Çi li kolana, çi li malê, li her derê jiyanê divê em kurdî bikin zimanê xwe yê sereke û kurdî li ser axê pênase bikin. Nabe ku em li hewa bêjin bila kurdî zimanê perwerdê be. Divê em li nav bikin. Di hundir sînorê milî de li ser axa Kurdistanê kurdî divê bibe zimanê perwerdê. Kurdî divê bibe zimanê fermî li ser axa Kurdistanê. Ger ku em ê hemî bi bîr bînin, divê bi van nirxê wî em bi bîr bînin. Xala sisiya jî ev e Kurdistaniyên ezîz, kêşeya neteweyî, kêşeya milî bi daxwaza desthilatiyê tê çareserkirin. Ta ku em ne dewlet bin, em ne xwediyê goristanê xwe ne, em ne xwediyê daristanê xwe ne, em ne xwediyê namûsa xwe ne, em ne xwediyê malê xwe ne. Wê çax temama talebên Kurdan divê di çarçoveya dewletbûyîna Kurdistanê de em bînin ziman. Ax, ziman û desthilatdarî dirûşmê Hemîdê me bûn û divê bi van dirûşmana em wî bi bîr bînin. Avakirina weqfê gaveke erênî ye, lê divê xebata weqfê di vê çarçoveyê de bimeşe. Ev weqf divê ti carî ji xelka Kurdistanî dûr nekeve. Temama xebatên vê weqfê divê bi Kurdî be, bo axa Kurdistanê be û desthilatiya miletê Kurd li Kurdistanê ji xwe re bike armanc. Kurdistanê ezîz ez dizanim bo me teva û bi taybet bo zarê Hemîdê me rojeke mixabîniyê ye ku em wendabûna wî ji min de bi bîr tînin. Lê bila ceng welat Mizgîn navê baş bizanibin ku hûn ne bi tenê ne. Dost hevalê Hemîd her weke Hemîd nikaribe jî çi wezîfeyê wî hebe em amade ne bikin û tu carî xwe tenha his nekin, xwe tenê his nekin. Axaftina xwe diqedînim bi sê dirûşman lê biqedînim. Yek jê li ber giyanê Hemîdê me û li ber giyanê wendakiriyên me teva ez dibêjim bimne zordarî bijî azadî, bimne dagirkerî bijî rizgarî, bijî serxwebûn û bijî bijî Kurdistan. Spas kekê Fuat ji bo vê axaftina bihêz. Niha dixwazim amajeya çend tiştan bikim. Hevalên me yên koordînasyona wê bernameyê dibêjin. Dê me bêguman ez dixwazim behsa bernameyê jî bikim, dê bername çawa birêve biçe. Dê dawiya bernameyê de min mewlidek were xwendin, xwendin her wiha dê xwarinek jî were dayîn. Di heman demê de piştî bernameyê dê serdana gola Hemîd Îsmaîl Axa jî dê bê kirin. Kesên ku bixwazin beşdarê wê serdanê bibin, em dê kêfxweş jî bibin. Wekî din gelek axaftvan jî hene, mêvan jî hene. Her çend ez tê hişyarkirin ji bo ku mêvan kurt biaxifin lê ji ber du sedeman yek dem jî heye texmîna min û mêvan jî dikarin bi dilê xwe biaxifin. Ez di wê bawerê de me. Ez jî dixwazim mêvan biaxifin. Lê eger hinek pirsgirêkeke demî çêbe, em ê wê demê ew dirêk bikin, rê ber bigirin. Bêguman em dirêjiyê bidin axaftinên siyasetmedan û saziyên sivîl, lê Dikê Kerem û derhêner û helbestkar cem me ye, wî bernameyek heye Fatmayê divê zû bigihîje bernameya xwe, normalde me wisa biryar da ku dawiya bernameyê de helbestê bixwîne lê ew li ser jiyana Şakir Ozdemîr belgefîlmek jî bî ku doh li Diyarbekirê Kumarî Şawê ku îro jî li Baroya Batmanê dê hebe saet şeşan ji bo bigihîje wê em ê zûtir baloyê Kerem bikin ku ji bo pêşkêşkirina helbesta xwe. Belê ez jî di şexsiyeta Hemîdê Smaîl Axa de hemû hevalrêyên wî û ew şexsiyetên ku ji bo dam û doza vê axa pîroz, ji bo çand, huner û zimanê kurdî jiyana xwe derbas kirine û niha ne li nav me ne, ez hemûyan bi bîr tînim. Ez wek şexsek dema behsa Hemîdê Smaîl Axa tê kirin, ji siyasetê wir de ziman, girîngiya ziman, pîroziya zimanê kurdî di bin hişmendiya min de ye. Ji ber wê yekê ez ê helbestekê li ser şîrîniya zimanê me, hîngiriya zimanê kurdî bi we re parve bikim. Emrê min, çîroka bexteşiya te nabe cara şevên zivistanê. Di dojeha wî bajarê de tenê xwe bi tenê dihêlim. Her xwe davêjim bextê strana, ew min dibin zarokatiya min. Li zozanê Mûşê wek xewnekê bi rêketina koçeriyê min çavê xwe vekiriye. Li ber agirê tifikan, bi dengê dengbêjan di bin konê heftsûnî de min xwe nas kiriye. Ez li kurdî hatime mêjandin, ma ziman ne dayik e. Ma ziman ne dayik e. Lewre bûme evîndarê zimanê şêrîn. Ziman evîn e, ez evîndarê kurdî me. û evîndarê zimanê dayika hopspî me. Dûvra ji êşa kurmê darê ez jî bûme xembar. Bi ji xwepirsan tije ketime pey şopa stranekî zîn li nav dengê xwe geriya me. Ne bi ziyaret û mexberan ne jî bi dergahê şêx û melan min her xwe avêtiye bextê stranan dengekî efsûnî ketiye guhê min. Bi xem û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî, bi xweş awaz e, letîf û nas e zimanê kurdî. Dil li min fire bûye, digel min e Feqiyê Teyran, ay dilberê tu menale, Feqiyê Teyran êdî kal e. Diçim cem Baba Tahirê Uryan dipirsim dilber kî ye? Ku dil dilber e lê xwe dilber kî ye? Eger dilber dil be lê navê dil çi ye? Ez dil û dilber tevlî hev dibînim, nizanim ku dil kî ye, dilber kî ye? Hûn dizanin hêjano tê hewala min Ehmedê Xanî da destê min nûbarek got Kurdê çavbelek, hey Kurdê çavbelek serê xwe rake ji xewê, dil û dilber ziman e. Erê, erê mamostayê mezin, bonsayê evîna avî dilê min, êdî ez ji wateya vê stranê dizanim. Dil û dilber ziman e, jîn û jiyan ziman e, evîn ziman e, yar ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e. Spas kekê Keremo. Niha jî cigirê Serokê Giştî yê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Birêz Bayram Bozer lê gotara xwe pêşkêş dike. Kerem ke kekê Bayram. Mêvanên ezîz, hevalên hêja û tev xêr û xweşî hatin. Bi wesîla bîranîna Kek Hemîd Kiliçarslan ez dixwazim di şexsiyeta Kek Hemîd a wî şervan û kedkarê soza azadiyê bi rêz û hurmet bi bîr bînim û ji bo beşdariya we ji bo amadekariya vê civînê jî ez spas dikim. Mala wan ava be ê ku keda wan di vê civînê de çêbûye û bûne sebebê vê civînê. Pir mixabin min Kek Hemîd van salê dawî re nas kir. Lê tevî vê mixabiniyê ez gelekî xweş im ku bi zengî ve jî wî nas kir. Rastî bi nasiya wî bi çend salê dawî bi wî re xebatkirinê re ez gelek serbilind im, serfiraz im. Ji ber ku ew bû min bû şansek ku min kesayetiyek wek Hemîd nas kir û demek em bi hev re xebitîn. Wek hevalan jî got Kek Hemîd ne tenê siyasetmedarekî Kurd bû, her wiha kedkarê doza ziman bû, doza zimanê Kurdî bû, her wiha mirovekî rûken bû, enerjîk bû, xwediyê hêviyekê pir mezin bû, cesaretekê pir mezin bû û belkî xusûsiyeta wî ya herî mezin ji me gelek kadroyên Kurd zêdetir civata Kurd nas dikirin, ji ber ku jiyana wî di nava civata Kurd de derbas bûbû, ew bi xwe endamê malbatekê Kurd û malbatekê Kurd bû. Her wisa di van çend salên dawî de ji bo tefaqa Kurd li Bakurê Kurdistanê gelek hewlên me çêbûn û em bi hev re xebitîn, gelek me civîn çêkir li Diyarbekir, li Qiziltepe û wekî din. Ez dûr jî bûm şahidê wê yekê ku Kek Hemîd ji bo tefaq û yekîtiya Kurd çiqas da dilsoz e, çiqas da hewl dide, çiqas da xwediyê enerjî û hêviyê ye. Ez carekê din bi nasîna wî. Dixwazim bêjim ku ez serbilind bûm û baş e ku min Kek Hemîd bi direngî be jî nas kir. Hevalên hêja ez jî dixwazim tiştek bêjim. Bi qenaeta min jî bîranîn û xwe perçeyekê berxwedana azadiyê welatê gelê û Kurdistanê ye. Wek her milet zeafî û kêmaniya me jî heye. Gelek caran em tişta ji bîr dikin. Em nafikirin ku doza Kurd mesela ji 200 salî çawa hate nirxandin. Em pir caran nafikirin ku ev destketî ku îro Kurd xwedî derkeve li Başûr û wekî din çawa bi dest ketiye. Em pir caran an ji bîr dikin. Lê em zanin wê em zanin ku eger îro Kurd di vê qonaxê de hene, eger îro Kurd xwedî vê şiûrê ne, eger îro Kurd mesela doza azadiyê de hatine vê astê, ev berhema keda sedan, hezaran kesanên doza azadiyê ku wek Kek Hemîd û wek wî ye. Wana pir girîng in, xwe wî bîranîn, bîranîn, bîranîn. Perçeyekê berxwedanê bi xwe ye, perçeyekê têkoşînê bi xwe ye. Divê em bizanibin çawa xwestê me, birayê me, xalê me, 100 salê borî de çiqas da ked û xebat kirine ji bo vê dozê. Ji bo vê yekê ez dixwazim hevalên malbat, hevalên Kek Hemîd û malbatê pîroz bikin ku wextê danîne, wexta ser navê Kek Hemîd. Bi min aliyê de elbette ez wexta firakar im xebatê xwe bikin gor berxwedan be. Lê ez dixwazim ku ev xebat bikare tecrübe Kek Hemîd û hevalên wî xebatên wan ên pênc 15 salê borî de û ev xebat xebatên pir girîng in, xebatên pir zêrîn in, pir hêja ne, pir pîroz in ev xebat. Divê wan xebatan, wan tecrüban, wan pratîkan her tim bi bîr bînin û nexlê nefşê nû bikin, zindî bikin. Zindîbûna tecrübeyê doza Kurd perçeyekê doza Kurd bi xwe ye. Ez dixwazim careke wî bêjim. Carekê din ez Kek Hemîd bi rêzê xwe bi bîr tînim. Ez malbatê pîroz dikim ji bo avakirina wextekî wisa û avakirina van wextan jî perçeyekê xebata Kek Hemîd bi xwe ye û perçeyeke dewamiya xebata doza Kek Hemîd bi xwe ye. Û ez ser navê xwe, ser navê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê li ber diyar dikim ku em amade ne bi her awayê piştgiriya wexta Kek Hemîd bikin ku bigihîje armanca xwe ew doz û bernameya ku daye pêşiya xwe bi cih bîne. Carekê din spas dikim û serkeftin dixwazim. Spas. Em jî spas dikin ji bo birêz Bayram Doviye. Niha jî sernavê PDK Bakur Sîn Salman dê gotara xwe pêşkêş bike. Gelek kêfxweş. Gelê dost, heval û gel û mêvanên hêja. Em wekî Partî Demokratê Kurdistan Bakur spasiya we hemiya dikin ku hûn ji bo yekemîn salvegera koçkirina Hemîdê Smaîl Axa îro li gel me civiyan. Bêguman taybetmendiyên Kekê Hemîd gelek in. Lê em wekî hevalên wî, xwişk û birayên wî dê ji we re behsa çend taybetmendiyên Kekê Hemîd bikin û. Wî bîr bî. Berê her tiştî ew evîndarê netewa Kurd bû. Axa Kurdistanê bû. Wî temamê jiyana xwe li ber azadiya miletê Kurd, serxwebûna Kurdistanê derbas kir. Heta roja ku xatir ji me xwest û çû jî bi dilsozî û bi fedekarî xizmeta gelê xwe yê bindest kir. Ew zana û rewşenbîrek Kurd bû. Pisporek zimanê Kurdî bû. Zimanê me yê şirîn çi li welat û çi jî derveyê welat bi çalakî di nav xebatên geşkirina çanda Kurdan û zimanê Kurdî de cih û pêşengiya gelek ji wan xebatan jî dikir. Ew şoreşgerekî zîrek, canfida bû. Dirêjahiya jiyana xwe de tu car gavek paş de neavêt û ji bo mafê rewa yê miletê xwe xebat kir û ew pêşmerge zîrek bû, canfida bû. Çimkî ew birayê Şehîd Seîd Elçî bû, şagirtê Nemir Mela Mistefa Barzanî bû. Salek berê me kekê Hemîd spart axa Kurdistanê. Kurdistan wekî me hemûyan dayika wî jî bû û ew niha di hemberê dayika xwe de radize. Dubare spasiya we hemûya dikim. Rêzdar hûn hemî bi xêr hatin ser sera ser programê. Em jî spas dikin ji bo 30 salan ser navê xwe ji bo vê gotara xwe.